کۆما هەلبەستێ یا ئامەدێ di 27 مژدارê 2017 ava bû. Civîna yekemîn di 5 Qanûnê 2017 rojek wek îro bi Baba Tahîrê Ûryan dest bi çalakiyê xwe kir. Belê endamê koma helbestê ya Amedê û hezkiriyê helbest û wêjeya Kurdî yekemîn rojbûna koma helbestê ya Amedê li we û li me hemûya û li wêjeya Kurdî pîroz be. Hêvî dikim demek dirêj ev kar û xebatê wêjeyê bidome wek çemekî biherike û bê navber li hemû cîhanê belav bibe.